Yek ji wan parlamenterên berê di vî çarçovî de ku me behs kirî birêz Ferhad Etrûşî Serokê Lîsta Partiya Demokrata Kurdistanê ye li Duhokê ku li 2010an jî li wî demî jî parlamenter bû û parlamenterekî ektîv bû şûn demê behsa vê yekê bikeyn. Kak Ferhad dema te baş be. Êdî heke em vê pirsê ji te bikeyn, gelo bû careke din birêz Ferhad Etrûşî bo Parlemanê Iraqê hate terşîhkirin, kandîdkirin? Belê gelek spas kak Hekar silav û rêz bo te û bo hemî bîner û bîserên Kurdistan 24. Rastî jî bo min cihê şanazî ye ku wekû endamekî Partî Demokratî Kurdistan wekû pêşmergeyek ku careka dî teklîf min bête kirin ez biçime Bexda wekû cenabê te amaje pê kirî ku hatî me kandîd kirin. Cihê fexr û şanazî ye bo min ku ez xizmeta xelkê xwe, xizmeta welatê xwe Kurdistanê û xizmeta rêbaza xwe, rêbaza Partî Demokratî Kurdistan û cenabê Serok Barzanî bikem. Rastî jî geleka giring e ku heke me bivêt ew destkeftê me bi dest ve înayn, ew raporta berî niha ku behs lê hatiye kirin Herêma Kurdistanê û pêşveçûnêt wê û ew werar û geşepêdana li Herêma Kurdistanê heye ku gelek ca xelkê bajêrên diyên Iraqê, deverên diyên Iraqê qesta Herêma Kurdistanê dikin ji ber aramiya wê, ciwaniya wê, projeyên wê, jêrxana giştî ya Herêma Kurdistanê. Pêdivî ye bi rastî em biçîne Bexda û dakokiyê û hêza xwe û sengê xwe bêxîne Bexda da va destkefta biparêzîn. Belê pa yanî cihê daxê ye bi rastî jî ku gelek ji wan prensîpên serekî an şengisteyên serekî yê ku pêdivî bû Iraqa federal ya nî ya demokrat ser bête avakirin heta vê gavê nehatiye kirin û bi rastî jî wisa diyar e ku gelek layanên siyasî bi merem, bi mebest û meqsûd vê çendê dikin ku Iraq nebibîte Iraqeka demokrasiya dirist, nebîte welatekê federalî û ew pêdiviyê welatê federalî ku hene an pêdivî pê heye rastî jî nahêlin cêbecê bîtin. Taybetî ew binemayên destûrî ev ê ku destûrê Iraqê de hatîn, taybetî jî bendê êkê ku pênasa Iraqê diket wekû welatekî demokrasî, federalî, perlemanî heta dumayekê. Bes cihê daxê ye ev binema û şengistên federalîzmê nehatîne cêbecêkirin. Vîca çûna me bo hindê ye ku em bişên hem va destkefta biparêzîn, hem berevaniyê ji qewarê Herêma Kurdistanê bikeyn, hem Iraqeka federal û rast demokrasiyeteka rasteqîne biçespînîn. Belê Kak Ferat, helbete ji bîra min e dema li 2010ê cenabê te parlamenter bû. Wî demî jî di qonaxên cuda de me rewş dişopand. Bê ku em rîsêr çêbikên eve her hate bîra min. Husên Şehristanî hingî wezîrê nefta Iraqê bû. Çawa li dijî prosesa neftê bû li Iraqê li Herêma Kurdistanê teamul kir. Tu wekû parlamenterek heta li mîdya erebî çiqas ektîv bûyî. Her li wî demî cenabê Serok Barzanî spasnameyekê taybet bo cenabê we derkir. Kewata 2010ê û 2025ê bi dîna te qonax çend hatiye guhertin gelo û eqliyetê ew ê nava parlemanî de bi taybetî aliyên beramber çi bi serî hatiye, bi ser da hatiye, pêwîst e li hember wan çawa nûneratiya xelkê bête kirin. Rastî kak Hekar yanî gorankariyên mezin hatine kirin. Ez xwe wisa dibînim dîtina min û şilovekirina min bo rewşa Iraqê piştî 2014 bi taybetî hatina tîroristên DAIŞ. Ez xwe dibêjim DAIŞ gemarek û qirêjeka mezin bû an jî em şên bêjîn menholek bû ku qirêjeka mezin tê de bû wextê ew qirêj derketî tiştekî pîstir dîf re derket ew jî ku bi rastî ez bêjim mîlîşyatê di Heşda Şe'bî bûn. Rast e vê gavê ew dibêjin yasa pê heye û Heşda Şe'bî tiştekî yasayî ye û ya teşrî'eka pê derketî bes bawer bike çi welatê pêşkeftî û demokrasî û welatê ku behsê şaristaniyetê û behsê pêşkeftinê dikin ev tişte nîne ku te du leşker û du supa hebin. Te leşkerê Iraqê heyî bi jimareka geleka mezin û ew leşkerê fermî ye, leşkerê destûrî ye, leşkerê yasayî ye. Beramberî wî leşkerekî diyê çêkirî bi navê Heşdi Şe'bî hêzeka mezin, parekê mezin lê tête mezaxtin. Û yanî bi rastî jî gelek ca ew heşt, ew mîlîşya zal in ser leşkerê Iraqê û leşkerê Iraqê neşêtin îhtîmal e ji ber wan gelek tişta biketin. Yanî ev gorankariya serekî ku li Iraqê hatiye kirin, eva mîlîşyata, eva hêzên çekdar, eva bi navê Heşdi Şe'bî tête kirin. Li piş wê çendê jî ne bes bi tenê pare û îmkaniyatên Iraqê ê xistine di xizmeta xwe de û ew jî yê di xizmeta welatekî cîran de ku bi rastî jî proje û ejindê di wa birêve diben, kevne di wê qonaxê de, kevne di wê ewêdiyê de ku hizbên siyasî jî çêkirin, partên siyasî jî çêkirin, grûpên siyasî çêkirin di nav parlemanê de û parlemantar hene û wezîr hene û kevne giyanê xelkî bi taybetî kurdan û erebên sunne jî. Ji ev re qonaxeka niye, hem hêzên çekdar, hem Heşda Şe'bî, hem parlemantar, hem wezîr, hem dahatekî gelekî mezin ber destê we heye, çekekî mezin ber destê we heye, qonaxeka niye. Şehristanî me digotê jî bi rastî direw e, tu dibêjî dê kare bîte 24 saet 2013 ev e 2025 e. Me digotê ew gendeliya li Wezareta Niftê dê her hebîtin ev e 2025 e hera heye. Wî wextî skalayek ser min tomar kir dadgeha Kerx 500 milyona ez ciza kirim bi rastî bes min jî parêzer û mihamiyê xwe hebû û wesa diyar bû ku bo wî neçû serî. Ez şanaziyê pindê dikem ku sera miletê xwe, sera welatê xwe, sera berrevanîkirin mafên Kurdistanê ku ew skala li min hatiye kirin. Bes qonaxeka niye kak Hekar yanî ya bi rastî ciyawazî heye. Kewata di çarçovê vê qonaxê de kak Ferhat ku te jî gotî bêguman gelek guhartinên bingehîn bi ser de hatine li Iraqê sal bû bêguman her hilbijartineke tête kirin hîviyên xelkî pêtir dimirin. Heger te guhdariya wan kesatiyên Iraqê kiribit li şarê Mutenebî ku beriya çandekê bêguman li Kurdistan 24 behsa rewşê dikirin ciyawaziya navbeyna deverên Iraqê û Herêma Kurdistanê. Kewata di çarçovê de raya giştiya Kurdistanê gel û pêwîste çawa teamulê digel vê pirsê biket prosesa hilbijartina Pêwîste çawa temaşa biket gelo kî dişêt nûneratiyeka rasteqîne ya xelkê bike, dîfaê li mafên wan bike, doza wan bêguman berçava bigirît? Kak Hekar, ew layen dişêt berevanî û bergiriyeka rasteqîne û ya dilsozane ji xelkê Kurdistanê ket, ew layenê ku ev Serboreyna wicûdê, ew layenê ku dîrokeka dîr û dirêj bi tirş 80 sala, ew layenê ku bi hezara şehîd û qurbanî dan, ew layenê ku bûye asteng di rêka diktatoriyetê de û di rêka hemî wan kesên ku hewl dayn Iraqê û qeziya Kurdî li Iraqê nehêlin. Ew layen dê şêt berevaniyê û maf û destkeft û şayisteyên darayiyên xelkê Kurdistanê biparêzît û misoger biketin ku Partî Demokratî Kurdistan e me qenaeta bi vê çendê hey, taybetî bi serkirdayetiya cenabê Serok Barzanî. Û ev e ne ez bêjim wekû mucamele û ne mubalexe jî ku ez bêjim, Belkî dîrok wê çendê diselmînîtin. Ev federaliyeta hey, ev destkeftê heyn, ev qeziya kurdî ku evro gehiştiye vê qonaxê li Kurdistana Iraqê, yanî bi rengekî gelekî mezin, taybetî ji aliyê destûrî û yasayî ve her destkeftê hemî miletê Kurdistanê ye. Rast e bes serkêşî û serkirdayetiya partî bûye û cenabê Serok Barzanî bûye ku em gehandîne vê qonaxê. Ber hindê kak Hekar, ez bi rastî jî daxwazê ji xelkê xwe dikem. Nehêne xapandin bi wan gotina wan kesa evêt ku tên gotinêt layenêt heş merkeziyetê û diktatoriyetê û nehêlana qeziya kurdî diken bên terceme biken û wer bigêrin bi kurdî bêjin here sehke rewşa Iraqê. Eger ew moçê tête dan nehête dan ku salane nêzîkî 52 heta 55 milyar dolara bes moçe têne dan, nêzîkî 10 milyon kesa moça weldirin. Iraqa ragirtî bi moça Iraqê çi abor nîne, Iraqê çi pêşesazî nîne, Iraqê çi kiştûkalê hosayê baş nîne. Tenya nefta hey, neftê difiroşin, dikene moçe, dene xelkî de ev xelke bêdeng bîtin. Sê heyva, çar heyva moçe nehêtin, bi rastî jî wez'ê Iraqê dê têk çîtin û ev wez'ê hey namînîtin. Belê kewata kak Ferhat em ê behsê Duhokê bikeyn. Ew sê em hilbijartine dê tu beşdar bî tê de. Niha jî tu serokê lîsta partî li Duhokê. Li 2010an te dengên baş înan, li 2014an hilbijartinên civatên parêzgehan ser astê herêmê wekû parêzgar te zortirîn deng bi dest xistin. Niha jî tu serokê lîsta partiyê. Em ê behsê lîsta partiyê bi tevahî û Duhokê bikeyn. Tu zanî Duhok û partî çawa ne gelo bi hevdu. Kewata vê carê gelo we çi berhevkarî kirine? Hîn çi texmîn dikin li xelkê Duhokê? Enî em em bijîn Duhok Badînan yanî partî. Partî yanî Badînan û bi rastî jî kelha mezin kelha zer ya ya partî Badînan e. Ev e bê mubalaxe û bê mucamele. Me pêşî salekê li parleman hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistan sinorê parêzgeha Duhokê 402,000 deng birbûn ku ev şanazî vedibêjim û rastî jî ne kêmasî ye, ne mebesta min pê ku ez hîç layanekê siyasî bi kêm zanim an rexnê lê bigirim, bes me li Duhokê bi tenê wekû Partî Demokratî Kurdistan dengê me hindî dengê Têketî Niştîmanî Kurdistan bûn hemî Kurdistanê. Hemî parêzgehê Kurdistanê Yeketî Niştîmanî Kurdistan 400,000 deng birbûn. Me bi tenê li Duhokê li Badînan me 402,000 deng birbûn. Bi rindê jî em di wê baweriyê dayne ku xelkê me, dengderê me, xelkê Badînan, xelkê parêzgeha Duhokê vê carê jî di dengî de te wî layanî ew layanê ku berevanî ji xelkê kirî, ew layanê ku berdewam dakokerekê sersext bûye yê maf û şayisteyên xelkê Kurdistanê ku Partî Demokratî Kurdistan û lîsta 275 ku lîsta şehîda ye, lîsta xebatê ye, lîsta dîrokeka dîr û dirêj e, lîsta Kurdayetiyê ye û em şanazî jê vedibêjîn. Em tu wê bawerê dayne ku xelkê me di dengê baş de neme. Berheviya me jî wekî me gotî hem dakokî û tekîdkirina me ser mafên Kurdistanê, ser federaliyeta Iraqê, ser parastina qewarê herêmê Kurdistan, herêma Kurdistanê, ser ew binemayên ku me rêkeftin gel layanê diyê siyasiyê Iraqê kirîn ku ew jî hevpişkî û hevsengî û lêkef hatin bû ku ev e gelek gelek ca cenabê serokî tekîd li hindê kiriye ku Iraq nî, destûrê nî ser van her sê prensîpa ku tewafuq û şeraket û tewazun e pêdivî ye jî bi rastî em dakokiyê li van her sê prensîpa bikin. Belê, Birêz Ferhat Etrûşî, Serokê Lîsta Partiya Demokrata Kurdistanê li Duhokê bo hilbijartinên xula şeşem ya Parlemanê Iraqê û li Duhokê digel me bû. Gelek spas kak Ferhat.